Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov dibêje Serok Vladimir Putin amade ye gelek mijarên girêdayî mafên mirovan bi Serokê Amerîka Joe Biden re gotûbêj bike, di nav de jî zordariya li dijî kesên ku êrîşî Kongresê kiribûn. Ev axaftin her hal tê wekû bersivekê ji axaftinên Serokê Amerîka Joe Biden re ku gotibû ew ê di kombûna plankirî ya şanzdeh vê mehê de fişarê bide ser Serokê Rûsya Putin ku piştgiriya mafê mirovan bike. Ji bo ronîkirin û şirovekirina vê mijarê niha ji Rûsyayê û bi riya Skype şirovekarê siyasî Hejarê Şamil bi me re ye. Dem baş mamoste Hejar, tu dibêjî yanî li ser asta ragihandina Rûsya em wiha dest pê bikin. Çawa behsa kombûna pêşbîna şanzdeh mehê di navêna Joe Biden û Vladimir Putin de dibe? Silav û rêz, silav ji bo hemû guhdarvanên Denga Amerîkayê. Bi rastî ji 16 mehê 16 Hezîranê 2021 ji bo siyasetê cîhanê rojekî dîrokî ye. Çima rojekî dîrokî ye? Teqrîben 80 salên dawî de têkiliyên Rûsya û Amerîka a qas xirab nebû. Du salên dawî de salek salek dawî de sal du sal dawî de têkiliyê Rûs û Amerîka pir pir xirab e. Ev jî ji bo cîhanê ji bo dinyayê xeterekî tehliyek tehlûkeyekî mezin e. Mezin e. Ji ber vê yekî ev ev hevdîtin Cenab Biden û Cenab Putin pir pir girîng e. Ev hevdîtin ji bo başkirina têkiliyên nîne. Nîne. Têkiliyên Rûsya û Amerîka piştê wê ev ê baş nabe. Lê ji ber vê yekî ye ku peywendî hê xirabtir nabe. Çunku du salan salek salekî du salan dawî de têkiliyan Amerîka û Rûsya her roj xirab dibe, her roj xirab dibe, her roj xirab dibe. Serokkomar Biden ev ê sekinand, ev xerabûnê sekinand û ev ê kengê sanksiye dibêjin qedexekirinê ev petrol petrolê Baş e ew mamoste ev ev pêwendiyên ku te te gotî baş nabin yanî niha heta diyarê jî di zarê ku bi wan danûstandinê dibê hev re dikine bêhtir li ser asta mafên mirovan û binpêkirinên ku li Rûsya di derbarê mafê mirovan de dibin Amerîka bêhtir behsa vê yekê dike ye ev ji aliyê Rûsya ve çawa dikare çareser bibe yanî li li Rûsya Bingehek heye ku binpêkirinên mafê mirovan bêre çareserkirin? Pirsekî pir baş e. Pirsekî ji xwe nakokî vê derî de ye. Vê derî de ye. Mesela Rûsya ne serok siyasetê Rûsya ne jî miletê Rûsya bawer nake ku problemê nakokiyê navbeyna Amerîka û Rûsya demokrasî ye. Bawer nakin. Wana bawer dikin ku Nakokiyê navbeyna Amerîka û Rûsya meseleye hêz e, meseleye îktîdarê cîhanê ye. Cîhanê ye. Yanî Rûsya bawer nake ku problemê Rûsya demokrasiya ye. Helbet lîberal hene Rûsya, ev jî deh selef in. Wana dibînin ku bi rastî jî li Rûsya problemê demokrasiya hene. Lê miletê Rûsya nabîne ku li Rûsya problemê demokrasiya heye. Miletê Rûsya ev ê nabîne. Baş e û mamoste wê wextê opozisyona Rûsya di çi astê de ye? Yanî opozisyon gihîştiye wê astê ku karibe dengê xwe bigihîne nav xelkê bibêjin Rûsya bi tevahî û bibêje divê ev welat wekû welatên din ên em bibêjin Rojava demokrasî derbasî nav bibe, dezgeh karê xwe bikin. Yanî opozisyon gihîştiye wê astê li gor xwendina te? Li Rûsya em nikarin wek dewleta Almanya yan Finlandya yan Amerîka binêrin. Li Rûsya demokrasî ne maddeyê yekê ye. Li Rûsya ewlekarî maddeyê yekê ye. Hem siyasetê Rûsya de maddeyê sereke ewlekarî ye, hem jî mêjûyê mîlletên Rûsya de mesele ewlekarî mesele yekî ye. Yanî demokrasî rojeve de nîne. Demokrasî deh selef, 20 selef Rusan da rojeve. Rojeve. Û li Rusya muxalefet tune. Mixabin li Rusya muxalefet tune. Yani Partiya Komünîst heye Zugane, Partiya Lîberal heye Jirinovski, nizanim yê henin, Yablaka falan henin, vana li parlamento denin. Vana muxalefetekî çêkirî ye, muxalefetekî lêstokin yani. Evana hemû destê iktidarê de ye, muxalefet li zindanê de ye. Baş e mamoste, yanî te behsa giringiya vê kombûna pêşbîna di navbêna serokên her du welatan de kir. Li Rûsya xelk çiqas hêviyan li ser vê yekê girêde, çi opozîsyon be hate çi kesên normal bin, yanî hêvî çiqas hene ku ev kombûn renge bibe rûpeleke nû di navbêna Amerîka û Rûsya de? Mimkün e, mimkün e. Dê bîra be 25 sal berê 16 Novemberê 1986 bû, 88 bû, Gorbaçov û Reagan hatin gel hev. Rewşê îroyên pir kes dibêjin vê çaxê rewşê rewş hê girantir bû. Gor nêrîna min îro rewş girantir e. Îro jî heştê heşte girantir e. Navbeyna Rûsya û evê de. Mesela ne Amerîka kes bawer nake ku têkiliyê Rûsa û Amerîka baş bibe, ne jî Rûsya hêviyek wisa mezin heye. Min serî de got ku ev rewş berî xirabûnê diçe. Ev têkî ev hevdîtin ev e ku ev xirabûnê çûyîna xirabûnê bide sekinandin. Baş e sekinandina vê xirabûnê bi nerîna te wê bandorê bide ser pêwendiyên Rûsan û Ewropiyan jî ji ber ku em dizanin ku hevalbendiyek navbêna Ewropa û Amerîka de heye. Helbet helbet. Mesela Trump Ewropayiyan tiştekî hesab nakir yani. Lê Biden, Cenab Biden Ewropa wek hevkarekî xwe hesab dike. Mesela çima Biden îzin da ku ev ê xetê petrolê ev ê navê çi ye Baltikê dest pê bike ev berjewendiya Amerîkayê ye. Ev çi nîşan dike? Ev nîşan dike ku Biden Ewropa hevkarê xwe dibîne û Biden siyaseta Rûsya ser siyaseta Ewropa dinêre. Yani Ewropa ji bo Biden pir girîng e. Pir girîng e ev ê jî dide nişandan her sê vê masa de ne. Têkiliyê Amerîka û Rûsya bê Ewropa bawer dikim nabe. Her sê hevdu re girêdayî ne. Dem ev hevdîtinê yekî ye ev sekinandinê ye. Şer sekinan ev hevdîtinê Ceneve şer sekinandinê ye. Lê belkî du meh şûnda, sê meh, çar meh şûnda belke hevdîtinê nû pêwîst bibe. Belê Nerîna te zelal bû mamoste şîrevekarê siyasî Hejarê Şamil tê ji Rûsyayê bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Her نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا.